Belê, êrîş bi vî awahî bûn yên ku Îsraîlê birine ser Sûriyê û hinek bingehên ku tê gotin dibe ku Tirkiye li wan bi cîh bûbe li Sûriyê hatin bombebarankirin. Karvedanên wan berdewam in. Wezareta Derve ya Tirkiyê daxuyaniyeke tund daye. Em ê binêrin Şewket Herkî ji Enqerê wê di vê derbarê de ji me re çi bibêje. Şewket, şerekî devkî di navbera Îsraîl û Tirkiyê de dest pê kiriye. Li Enqerê di vê derbarê de çi karvedan hene? Dibe ku li ser erdê jî hinek guhertin çêbibin li Sûriyê? Hêvîdar di van kêliyan de di nav medyaya Tirkiyê de nûçeyeke lezgîn weke deqadavî hatiye belavkirin, ew jî daxuyaniyên Hakan Fîdan in yên di derbarê Îsraîlê de. Hakan Fîdan kêmek beriya niha ji bo ajansa Reutersê axaviye. Du xalên girîng yên daxuyaniya Hakan Fîdan hene, yek ji wan Berevajî ew zimanê tund yê ku Wezareta Karên Derve du roj in heyî, hindekî dî zimanekî nermtir e Hakan Fîdan dibêje em naxwazîn li Sûriyê rûbirûyê Îsraîlê bibîn bi çi awayî, em naxwazîn ku weke Tirkiye û Îsraîl em bêne hember hevdu. Ji ber vê çendê Tirkiye xwe ji şer û aloziyekî dûr digire. Xala dîke ya duyem ya girîng her dîsa peyameke nerm e li gorî Du rojên borî bi taybetî daxuyaniyên ku îro serê sibê hatine dan, dema ku em li vê dinêrin û daxuyaniya vê kêliya dawî ya Hakan Fîdan hindekî dî nermtir e ji ber ku Hakan Fîdan dibêje eger hikûmeta nû ya Sûriyê wate Şam pêwîst bizane hindek rêkeftina digel Îsraîlê bike ew karê van e em li dijî vê meselê dernakevin wate rêyekê vedike ji bo ku Şam û Tel Awîv Îsraîl Di hindek meseleyan de bigihin hindek rêkeftina zêdetir însiyatîfê têle ji bo Şamê lê eger em li helwestê binêrin hindekî dî helwesta hikûmeta Tirkiyê bi vê daxuyaniya Hakan Fîdan ya vê deqa dawî hindekî dî nerimtir e ji ber ku bi eşkereyî dibêje Hakan Fîdan em bi çi awayî nexwazîn li Sûriyê rû bi rû bibin ji ber wê çendê ev daxuyaniya heman demê dibe bersiva pirsa te jî kanê li ser zemînî Metirsiya şer û aloziyeke rasterast di navbera Îsraîl û Tirkiyê de heye. Eger em li daxuyaniya Hakan Fîdan binêrin, nexêr, heta niha zêdetir bi şêveyekî vekalet Tirkiye vê meselê bi rê ve dibe, zêdetir xwe weke hamiyê Şamê dibîne, xwe weke garantorê hikûmeta nû ya Sûriyê dibîne, bi rêya Şamê hewl dide ku nerazîbûn û bertekên xwe yên Serzemînî nîşan bide ku di vê meselê de jî weke me got Hakan Fîdan hindekî dî helwesta Tirkiyê nermtir kir ji ber ku daxuyaniya wezaretê te jî amaje pê kir daxuyaniyeke yekcar tund bû û piştî vê daxuyaniyê jî diyar e ku Hakan Fîdan pêwîst zanî hindekî dî daxuyaniyeke nermtir bide lê bi her awayî di nav medyaya Tirkiyê di nav siyaseta Tirkiyê de dijayetiya li hember Îsraîlê û Amaje pêkirina metirsiya hatina Îsraîlê bo nav erdê Sûriyê berdewam e. Hem analîstên nêzîkî hikûmetê hem medya Tirkiyê bi tundî êrişî Îsraîlê dikin. Em bi tundî gavên yên ku Îsraîl li Sûriyê davêje weke metirsî li ser navçeyê têne şirovekirin, têne dîtin. Hakan Fîdan heman demê kêm zêde girêdayî mesela Îsraîlê amaje bi operasyoneke li dijî Îranê jî dike. Dibêje Em dixwazin aloziyên digel Îranê jî bi rêyên diplomasiyê bêne çareserkirin. Em ne digel vê yekê de ne ku operasyoneke eskerî bête kirin. Bi şêweyeke giştî behsê babetên navçeyî kirine divê ev peyvîna xwe de Hakan Fîdan lê weke me got di derbarê Îsraîl de hindekî dî ez zimanê vî li gorî daxuyaniya wezaretê hindekî dî nermtir, dîplomatîktir xuya dike qene be însiyatîfê ji bo Şamê dihêle, însiyatîfa danûstandina. Îhtimal heye ku bi nabeyinkaran, bi rêya nabeyinkaran di navbera Şam û Tel Avîvê de hindek danûstandin jî bêne kirin ji bo kêmkirina aloziyan, bi taybetî cihên ku têne topbarankirin, cihên ku serbazên Îsraîlê pêşrewiyê dikin ji bo kêmkirina tansiyona van deveran îhtimal e ku bi rêya nabeyinkaran yan bi rêya dezgehên îstixbaratê hindek danûstandin jî. dest pê bikin. Ji xwe weke me got daxuyaniya Hakan Fîdan jî hindek amaje bi vê meselê dike lê bi her awayî rewş aloz e bêguman ser zemînê jî di nav diplomasiyê û di nav medyayê de şerekî yekcar tund helwestên gelek cidî li dijî Îsraîlê hene. Roja Duşembiyê hêvîdar biryar e ku Komîteya Navendî ya AK Partiyê di bin serokatiya Recep Tayyîp Erdogan de bicive. Du babetên vê civînê hene yek ji wan meseleya proseya bêçekkirina pkk û peyamên Rêberê pkk Abdullah Ocalan û proseya heyî ye. Babetê dî yê duyem bi temamî meseleya Îsraîlê û rewşa Sûriyê ye. Di Komîteya Navendî ya AK Partiyê de roja Duşemiyê biryar e ku bi berfirehî ew mesele bête axaftin û hikûmeta Tirkiyê careke dîke roja Duşembiyê belavokekê, daxuyaniyekê belav bike di vê derbarê de lê weke me got li aliyekî dî jî Civînên wezîrên derve yên endamên NATO'yê berdewam e. Di wê derê de jî Tirkiye hewl dide ku dîplomasiyekê bi rê ve bibe. Weke tê zanîn Hakan Fîdan beriya niha digel wezîrê derve ya Amerîkayê jî peywendiyek hebû û berdewam e hikûmeta Tirkiyê ku bi rêyên dîplomatîk jî hewl bide Îsraîlê hindekî bisekinîne, birawestîne vê meselê bi dîplomasî. Gotûbêjan li ser bike lê rewş heta bêjin aloz e. Dema ku em li nav medya Tirkiyê dinêrin rastî keşûhewayekî gelek cidî yê aloz yê şer heye êdî. Yanê helwesta medya Tirkî taybetî beşek medya nêzîkî hikûmetê gelek gelek tund e li dijî Îsraîlê. Yanê ew kelîme û peyvê ku têne bikaranîn Kelîmeyên gotinên gelek tund li dijî Îsraîlê têne bikaranîn. Di demekê de ye ku hikûmet hewl dide hindekî dî meselê bi dîplomasiyê nerm bike hêvîdar. Gelekî spas Şewket Terkî ji bo van zanyariyên ku te ji Enqerê dane me.